Belê bîneran sebaretî vê pirsê peywendiyên Emerîka û Îraqê hevraz û nişîviya van peywendiyan helbete hûn zanin bandoriya Emerîka li Îraqê gelek e. Emerîka bo sîstemî siyasî li Îraqê li 2003an guhert lê vê gavê bi awayekî din e rewş. Birêz Mihemed Amir Dêrşewî şarezayê siyasetê mamosteyê Zankoyê li Duhokê digel me ye. Kak Mihemed êvara te baş be. Eger bi kurtî tu bersiva vê pirsa min bidê ji ber ku ev pirseke hinûke ye. Mihemed El Hesan serokê Yûnamî li Îraqê bi tu awayekê li civata ewlekariyê behsê birîna mûçe û qûytê 7 milyon Îraqiyan nekir. Ku ber û vajê binemayên destûrî û yasayê û rêkeftinan û biryara dadgehê ye. Behsê gorên bi komên Kuwêtê kir, demekê de 182 hezar Kurd li van goran hatine nêştin. Eger Cênîn Plasxart ba gel û nûnera berê ya Yûnamiyê li Îraqê da vê pirsê behsketa ne biya te bû nehate behskirin. Kakeka keremke silavêt min. Qet min destpêkê divêt ez bêjim ez ê axiftinêkim ne axiftinekê bêjim ne layiqî zimanê min e ne jî layiqî guhê te û guhdarê te ye. Bes ev raporta vî Mihemed Hesanî rezîltirîn raport ev e êk ya duê raporta berovacîkirina rastiyan. Heqîqet Qeys Qez'elî ev raporta nivêsî ba ne dizanî bi vî rengî binivêsit. Ez ê bi te du nuqta jê girim kak Hekar. Ev Mihemed Hesanê henê dibêje di Iraqê berev seqamgîriyê ve çite. Hal bikî li Iraqê ev fesaîl û hişûd û ev grûpê Mihemed Hesan hez kitin ji bîr bikit behsê nekit. Şîna digel hikûmeta Iraqê baxivitin. Ev Mihemed Hesanê henê bi xwe bî çûyî Necef, çûyî Tehranê da bes behsa bela van grûpê çekdar li Iraqê ku ne sîmatê dewletê ne. Dewlet wate destelata giştî. Ez zanim xake, merzin, milete, ez her kes ez qutabiyet me em van tişta zanîn. Bes ew tişta ku dewletê ji tecemuatê dîtirê, ji grûpê dîtirê ciyawaz dikitin, ew e destelatê dewletê destelateka giştiya hey li ser hemî destelatê dîtirê. Li Iraqa Mihemed Hesan dibêjitin Iraq berev seqamgîriyê ve çit. Ev grûpê tenê, ev heşd û esaîb û nizanim fesaîl û filan bêvan, ev ê tenê ne siyaseta giştiya welatî birêve dibin. Kongreyekê Ereba li Bexda hat kirinê, evan fesaîlê tenê nehêla reîs cumhurê dewleta bên bêne vê dîtirê, bên vî kongreyê henê. Ev fesaîlê tenê Tehekumê bi siyaseta dewleta Iraqa dikin. Erê tu xwedêkî Iraqeka hosa çawa berev seqamgîriyê veçit? Raporta rastî ya berovajîkirina rastiya. Ez yek xalek dîtirê jî bi xwedê ez hez dikim vê ji dilê xwe derêxim. Daw te bêjim bo Şingarê rêkeftineke di navbeyna bo vegerana Êzîdiya ser cihûwarê dixwe rêkeftineke di navbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdad de hatiye îmzakirin. Nînera Yûnamî li vê rêkeftinê amade bûye. Dewletên zilhêzê wekû Emrîka, Brîtanya, Îttîhad Ewropiya, Îtalya, hem dewletên Ewropî hem takû tak hem jî wekû Îttîhad Ewropî hemiya piştevaniya vê rêkeftinê kirî bo ku xelkê Şingarê ev taybet Êzîdî vegerin ser cih û warê xwe ev ê ku ji DAIŞ neçar bîn warê xwe bihêlin. Mihemed Hesan behsa sed Êzîdiya dike dibêje di malê wan li wan zivrîn. Bi seda hezaran Êzîdiya li van kempa de Ji bîrê diket raporteka gelek şermizar biye. Xala dîtirê eva te kerem kirî bira da ez wekû xwe nekim kurd vê bêhnê de. Gelek hiyadî bêjim. Me hikûmeteka îttîhadiyê hey, hikûmeteka deverê me yê hey. Em li vê dirê li haletê Iraqê de dibêjinê Herêma Kurdistanê. Xilaf wextê di navbeyna van her du hikûmeta de çêbit ser destelat, ser wacib û hiqûqa Qeziyeka mueyen de bersiva wê ew nîne dewleta îttîhadî rabit sizayê komel bi dijî Belê belê kak Mihemed êdî dem kêm e spas bû bersiva te em ê çîne ser pirsa xwe ya sereke eger bi rexsata te bît peywendiyên Amerîka û Iraqê niha min min teqdîra wextî dikir dibe pêtirî 15 salan be hîç serokekî Amerîka Seredana Iraqê nekiribît. Berdewam seredana Rojhilata Navîn kiriye ya deverê kiriye qet nehatine Iraqê. Yanî peywendiyên Iraqê Amerîka berdewam di evrazî û nişîviyan de ne. Bo demên bertengiya Iraq hewara xwe bo Amerîka dibe. Heta nûnerê Amerîka li Civata Ewlekariyê jî behsê destêwerdanên Îranê kir li Iraqê. Got pêwîst e Iraq serbixweyiya xwe werbigirî. Pêwîst e kewata ta niha nîne. Tu vê yekê çawa dibînî? Belê. Hekar giyan, Emrîka hat Iraqê, Iraq dagîr kir, min şoreşvan ê diye ma nîne. Bes ev haletê ku çêbî hêzên Emrîkî hatin Iraqê. Ji ber êk tiştî hatin. Iraq nebit barek li ser siyaseta derve ya Emrîka. Wate Iraq nekeve di çeperekê de bi dijî Emrîka. Çeperê bi dijî Emrîka li menteqê Îran e, Sîn e. Eslen ev fezeyê ser jê kirî bo vê mêlakê. Heta noke, noke min behsê wez'ê Iraqê kir, ev Mihemed Hesanê Henêf xwe gelek baş dizanit. Dema diviya mewzû'ê Fesaîlêt Iraqîya çare bikit, zanî dewleta Iraqê Mihemed Şeyah Sûdanî neşêt çare bikit, rabî ew xwe çû li gel Tehranê baxivit, ew xwe çû mihawele kir li gel Necef baxivit, Necef derê xist gotê here eve ne eve ne şûlê me, me me çi fetwa nedayîne heta fesaîl û heşid hebin, vica em şnîka fetwa derêxîn fesaîl û heşid nemînin. Berê xwe da Îranê. Wate da te bêje yanî Emrîka hat Iraqê bo ku Iraq êk seqamgîr bit. Ji ber berjewendiya Emrîka. Herêma Kurdistanê carek dî vegerand vedigel Iraqê li pêxemetî peydakirina seqamgîriyê. Ev hêzê ku eslan dinyayê nemane dizanî yanî piştî rêkeftina Vêsfalya û peydabîna dewletêt modêrn, leşkerêt ser ser rîcalêt dînî ve, ser kenîsê ve, ser mela ve, mercea ve, eve nemaye li dinyayê. Çimkî evê tenê bin mayê hindê yasayêt navdewletî bên pêşêlkirin. Seqamgîrî li menteqê nemînit. Iraq wê berev hindê ve çe tişber hindê rastî axir seredana Şeyah Sûdanî, Bo Emrîka li wextê Bidenî de Şeyah Sûdanî û gotarekê de jî bo Foreign Policy nivêsî ku pêwîstî bi midetekê ye heta ku babetê van fesaîl û heşda çare bikitin. Bes neşiya çare bikit, neşêt çare bikitin. Peywendiya Emrîka digel Iraqê û Iraqa Emrîka ku Kewata Kak Mihemed tedî Trump seredana Rojhilata Navîn kir li Siûdiyê. Li wir gelek serên welatên erebî dîtin. Heta Mihem Ehmed Şer'a serokê Sûriyê jî dît. Te dît. Lê bi tu awayekî berpirsekê Iraqî nedît. Û di çarçovê vê seredanê de piştî vê seredanê Serekwezîrên Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî seredana Amerîka kir. Çar wezîrên herî bi bandor ku bi wezaretên siyadî tên hesibandin yên desthilata Trump îdara wî dîtin. Ji wan wezîrê derve. Wezîrê derve Amerîka gotê xala cewherî maka peywendiyên me digel Iraqê berdewam bûna wan rêzgirtine li Herêma Kurdistanê û çareserkirina pirsên Herêma Kurdistanê û Kurdistaneke bihêz e. Kewata di vî çarçovî de gelo tu ça dibînî wê Amerîka çi bike? Ev e mûçê xelkê birî ha. Iraq hewl dide Herêma Kurdistanê qalib de gelek. Hekar giyan bar ke taniştê vî Mihemed Hesanî jî kwêş wê dirê êşayîn. Yanî êk das bide behsa Iraqê bike. Iraqeka heşd û fesaîl bingehê diplomasî yêd aborî vêca çil Bexda bid çil Hevlêrê bidin. Bidit ber ber dirûna, bidit ber mûşeka çi serokêd Emerîkî naêne vê Iraqê. Ev e êk. Iraqeka ev heşd û fesaîlê tenê gefal Urdunê dikin, dibêjin em ê birayê xwe yê Urdunê çekdar kîn bi dijî bi dijî dewleta Urdunê ha çi serokê Emerîkî na na nayên nayên Iraqê. Beramber da Herêma Kurdistanê yanî kesa êk carê siyaseta seqamgîriyê bi kê peyda dibit, bi mirovê seqamgîr peyda dibitin. Zanî ez ê bi te bes behsa Mesûd efû kem, berêz Mesrûr Barzanî tinê kim. Ev însanê henê. Berê xwe bidê mawê hilbijartina de. Berê xwe bidê şaşkawiya sor, qenasa bi milê wî ve beramberî DAIŞ. Wekû berpirsê ez dezgahê êminahiyê li Kurdistanê, wekû reîs wezerayê Kurdistanê mirovekê seqamgîr e. Ne li vê carê haşayî wî axiftineka wekî dibêjit pehlewanî kiriye, ne li cebha li beramberî DAIŞ û dema şaşka sor li serê wî, ne jî wekû yanî. Wekû Serokê Wezîrê Hikûmeta Kurdistanê mirovekê seqamgîr e. Siyaseta seqamgîriyê bi mirovê seqamgîr tê peyda dibitin. Emrîka bo Iraqê ji ber berjewendiya xwe ez ê dîsa dubare kim ve. Seqamgîrî divê tu ji ber hindê jî dibêjin herêmeka seqamgîr. Ji ber hindê jî dibêjin herêmeka bihêz. Ê baş e dê xwe deyne şîna siyasiyekê Emrîkî. Tu dê serederiyê digel mirovekê seqamgîr kî, xudanê axiftina xwe an mirovek jî heşd û fesailê bi rêve dibin. Hesaba min de ev têgihiştina siyaseta navdewletî ji layen meqamatê siyasiyê di Herêma Kurdistanê du, axiftina min a dumahiyê ye, du, Ew siyaseta seqamgîriyê ewa giring hem bo Emrîka hem bo Ewropa evê tenê eve ne bibin mal, bibin mal bo Herêma Kurdistanê, bo Hikûmeta Kurdistanê û bo xelkê Herêma Kurdistanê jî. Belê, Mihemed Amir Dêrçewî, şarezayê siyasî mamosteyê zanîngehê li Duhokê. Gelek spas, êvar baş kak Mihemed.